Li Sûriyê bi giştî hem li deverên di bin kontrola rejîma Esed de û hem li deverên di bin kontrola opozisyona Sûriyê de û çi jî li navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê be, roj bi roj û hejmara pêketiyan bi veyrusa korona her ku diçe zêdetir dibe ku heta niha hejmara giştî ya pêketiyên korona li seranserî Sûriyê 6000 kes derbas kiriye. Derbarî dawîn amar û pêşhateyên korona li navçeyên di bin destê rejîma Esed de, hejmara tûşbûyan gehiştiye bêhtirî 4000 kesî. Piştî tomarkirina 37 haletên nû yên tûşbûnê veyrusa korona li gorî ragihandina Wezareta Tenduristiyê ya bi ser rejîma Esed ve. Di daxuyaniyekê de Wezareta Tenduristiyê ya rejîma Esed ragihand ku di heyama 24 demjimêrên borî de 37 kesên din bi korona ketine. Sê kesan canê xwe ji dest dane û 20 kes jî bi temamî ji korona baş bûne. Diyar kir ku haletên hatine tomarkirin bi vî awayî ne. 15 kes li Helebê, 10 kes li Şamê, 6 kes li Gundewarê Şamê, 7 kes li Humsê, 5 li Swêdayê ne. Li gorî daxuyaniya Wezareta Tenduristiya rejîmê ragihandiye ku bi vî awayî hejmara giştî ya pêketiyên korona li deverên jêr kontrola wê digihêje 4038 kesan. Ji wê hejmarê 1048 kes bi temamî baş bûne. 188 kes jî canê xwe ji dest dane. Derbarî amarên korona û dawîn pêşhateyên wê li deverên jêr kontrola opozisyona Sûriyê jî hejmar roj bi roj ber bi zêdebûnê ve diçe herî dawî pêketina 54 kesên nû bi veyrusa koronayê. Di vê derbarê de programa hişyarî û bersivdana nexweşiyan di daxuyaniyekê de ragihand. Di heyama 24 saetên borî de 54 kesên din bi korona ketine. Bêyî tomarkirina tu haletên jiyan ji dest danê. Diyar kir ku ji koma pêketiyan 18 kes li Babê, 9 kes li Ezazê, 7 li Cerablusê li Gundewarê Helebê, 20 kes li Idlibê ne. Li gorî daxuyaniya programa navhatî ku heta niha hejmara giştî ya pêketiyan bi veyrusa korona li deverên di bin kontrola opozisyona Sûriyê piştî tomarkirina haletên nû gehiştiye 825 kesan ji wê jimareyê 408 kes baş bûne, 6 kes jî canê xwe ji dest dane. Li Rojavayê Kurdistanê jî amar ber bi zêdebûnê ve diçe. Herî dawî jî ragihandina Desteya Tenduristiyê ya bi serêveberiya PYD ji pêketina 39 kesên nû bi korona li seranserî Rojavayê Kurdistanê. Li gorî Desteya Tenduristiyê ya bi ser PYD ve ragihandiye ku di heyama 24 demjimêrên borî de 39 kesên din bi korona ketine diyar kir. Ji koma pêketiyan 17 li Hesekê, 9 li Qamişlo, 4 li Girkêlegê, 3 li Dêrik, 2 li Tirbespiyê, 2 li Çil Axe, yek kes li Rimêlan û yek kes li Til Temrê ne. Erê li gorî Desteya Tenduristiyê ya bi ser rêveberiya PYD daye xuyakirin ku bi tomarkirina haletên nû yên tûşbûnê bi korona hejmara giştî ya pêketiyên korona li Rojavayê Kurdistanê gehiştiye 1398 kesan. Ji wan 397 kes baş bûne, 61 kes jî canê xwe ji dest dane.